Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kenalê Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz bernamê zelalî rojanên şembî dema tête pêşkêşkirin bo her xelekeyekê mêvanekê taybet dît ku giftûgoyekê tête kirin ser babetekî ew babete girêdayî projeyê ve yan jî girêdayî bîtin rewşa deverê ve ka çi çê bît çi çê bûye û dê çi çê bîtin jî. Bo vê xelekê jî û pitir xizmetkirina heweyên berêz, mamostayê zorhêja Doktor Kamîran Berwarî, mamostayê zankoyê û şilûvekarê siyasî li vêrê amade ye bo yekê em behsê leşkerkêşiya Tirkiya bikeyn bo ser Başûrê Kurdistanê. Aya leşkerkêşiya Tirkiya bo ser Başûrê Kurdistanê çend tiştekî rewa ye? Erê dirist e her welatekê viya hêza xwe bi herekê pê biket yan livînê pê biket bo ser axa welatekê dî. Heker em herêmîn em di rexekê dî jî ra Iraqî ne wekî gotî bi şanazî ve. Mane doktor şanazî ve em Iraqî ne yanî wekî gotî. Boçî hikûmeta Iraqê yan heta hedekê ya bêdeng e? Heker em bijîn xwe Kurdistanê rêkda bî cî boçî hikûmeta Iraqê ya bêdeng e? Aya tiştek heye ku li wê mastir ku bêjin eve ber PKK ye, xelkek bête xapandin tenê ber hêzên gerîlayên PKK, ev hêze tête velivandin bi wekê ku PKK bête ji nav birin û bît ew xew ne jî. Hejmareka diya pisyarên wekî van dihêne gengeşekirin kerema xwe heker hing jî bîner û guhdarên me bin dê supasdar bîn. Doktor gelek bi xêr hatî ser sera ser çava. Zor spas doktor. Em ji wê dest pê bikeyn çend rewa ye ev welatek derdorê me em bêjîn Urdun e. Sinûrê wê gel Iraqê yanî heta hedekê mezin berfire ye. Welatek bî wekî Urdun em bêjin xwe ew xwe bi zilhêz bibînîtin sinûrê xwe bezinît û bête nav sinûrekî de wekî xaka Iraqê. Tiştekî rewa ye wekû yasa, wekû urfê nîvdewletî, wekû însaniyet çend tiştekî rewa ye. Bi çi renga çi rengekî ji renga derbaskirina sinûrê dewleta tiştekî rast û dirust û rewa û yasayî nîne. Çend haleteka da sinûr tête derbaskirin, êk ji wan a eger hat û çû li ser aliyê diyê sinûrî komkujî yan zulmeka zor hebî li beramberî miletekî, ew milet daxwazê ji miletekê dî biket, ji welatekê dî biket, ji dewleteka dî biket, cîraneka dî biket, harîkariyê biket, rê lê veket û bijên harîkariya êk û du bikin. Eger hikmeteka diktator, faşist welatekê hebît, xelkê wî welatî, wî miletî bihên hanayê biben ber dewleteka dî ya dadperwer û ya adil û ya ya gel mirova û mirovayetiyê ev e rast û rewa ye. Ya dî jî dervey van vê haletî û vê rewşê ew her derbaskirineka sinora bi şêwazekê neyê yasayî bêy viyana xelkê wî welatî ew dibêjineyê dagîrkirin. Êdî lê ji Kurdistanê ev yasa û sîstemê yasayî û ev destûr û yasayê di nav dewletî 100 sal e ser Kurdistanê nehatine praktîkkirinê, nehatine tetbîqkirinê, pêçewaneyî vê ya hatiye kirinê. Piştî Sykes-Picot, Lozan û Sîver sala hejdê û bîstê û 22 30 heta vê gavkê em dibînîn rewşa Kurdistanê cida ye. Her gaveka Tirka viyay dîf şoreşgerê Kurd ketîne hate ne başûr, her gaveka Iraqê viyay çûne heta ser sinora Îran, her gaveka viyay hatiye daxilî axa Iraqê operasyon kirîne, Sûriya û Tirkiya her wesa dî. Li bi giştî yanî eva tête kirin rafnana Kurdan e, wekî çawa çina rava kewa rafnana Kurdan e û armanceka gelek mezin û stratejîk ye hey dibêjinê qirkirin an îbadekirin an cînosayêda Kurda. Çimku ew tiştê îro ke Rojhelatê navî bi rêve çît, projê qelandin û jinavbirin û nehêlana Kurdan û destkeftiyê wanê neteweyî û nîştîmanî ye. Dewleta Tirkiya jî bi serokatiya AKP û Erdogan û MHP erkê jinavbirina destkeftiyê neteweyê Kurda û dubare dagîrkirina Kurdistanê her çar parçe û jinavbirina miletê Kurd û nehêlana azadiya Kurd û Kurdistanê wekû erkek pistoy xwe vegirtiye ji ber ku ev peyveka zor meşhûr e, zor navdar e. Dema dibêjine Tirkekî tu kî nasnama te kî ye, dibêjinê dijminê min Kurd û Ermin in. Nabêjît ez Tirkê me, dibêjît dijminên min Kurd û Ermen in. Êdî li ser vê ser vê zîhniyetê. Yanî zane Tirk e ev. Yanî belê wextê got dijminên min Kurd û Ermen in yanî ez Tirk im. Belê niha Erdoganî ev zîhniyete ev new'êt şovenîzmê û faşîzmê hemî zîndî kirîne û kirîne bernameyekê xwe yê siyasî û bi navê bi navê bijim berfer bi navê îslamê û bi navê berferekirî bi navê cîranê bi navê berjewendiya ev mafe daye xwe tê welatê me dagîr diket. Zor can e. Yanî em şên bêjîn wekî ku Erdogan bêjîtin yan hêzên nava Tirkiye dibêjin ku dibît eger hemî gerîlayên PKK'ê ne yanî Parta Karkerên Kurdistanê hemî eger ew in heker ew li vêrê nebin diktor heker wekî ku vê gavê kiriye zêhna gelek xelkî de kengî gerîlayên PKK'ê li vêrê neman Hêzên Tirkî yan mîta Tirkî yan ka her tiştekê bi Tirkiya ve girêdayî bî çekdarên Tirkî dê li vêrê çin û êdî em kesê nabînê bi navê Tirka çend eve rewa ye yan em bijîn çend meqûl e. Êk ji trilyonekê jî rastî ji bo vê axiftinê nîne. Ji ber ku gerîlla û pkk, fikra pkk, Ocalan û fikra Ocalan û felsefa Ocalan li kî dira dinyayê heye ew bo Tirkiye armanc e. Ji xwe pkk li ber derê Koçika Spî nebûn dema dema cendirmêt Erdoganî hêriş kiriye ser wî xelkê sivîl. Ji xwe pkk Lîbya û Cezaîr û Tûnisê û li Efxanistanê û li Yemenê û der Babilmendeb nînin nuhe Tirkiya di wan diran de ye. Pkk li Qeterê nînin ku nuke Lîbya di wê dirê de ye. Ev yek. Hokarê serekî ew navê pkk diînin ji ber ku evroke tenha hêza li her çar parçêt Kurdistanê û cîhanê beramber projeyê dagîrkirina Tirkiya rawestay û Tirkiya li sinorekî ratwestinît û eve 46 sal e Tirkiya bi hemû hêza xwe ve şerê çekdarî diket beramber gerîlla şikestineka mezin xariye û bêîrade bûyne nikarin beramber gerîlla xwe ragirin ji ber hindê dibêjin eger em gerîlla ji nav bibeyn Dê hêrişkê bike. Xwe xelkê kempa Mexmûrê gerîla nînin. Xwe xelkê Bakurê Sûriyê gerîla nînin. Xwe xelkê Laziqiye û Helebê û cihê dî gerîla nînin. Ev Kurdê Erebê Sûriyê têne kuştinê û Mesîhî û Aşûrî û Kildanî û Yehûdî û tê gerîla nînin. Ev Êzdî tên. Dewleta Osmanî 600 sala 600 sala dewleta Osmanî xelkê di vê deverê dikuştin ji Vienna paytextê Nemsa heta tu digihe Efxanis heta tu digihiye bibûre Mexrîbê ku hingê pkk nebû berî 600 sala. Berî 100 sala heta nûke dewleta Tirkiya projeyê îbadekirina fikrî, siyasî, çandî, hunerî, mezhebî, stran û ziman û keltûr û hemî tiştekê Kurd û Kurdistanê qedexe kiriye. Ji xwe ev xelke berî berî heftê heştê sala kes gerîla û kes pkk nebû. Evroke jî evroke jî her awayekî ji awayan Tirkiya dijî hebûna Kurd e. Çunku Tirk dibêjin, Erdogan dibêjî dewdî piştî şorişa Agirî ew çûn cihek konkrît kir, seb kir, ew binê beton û li wê rê ew dî kir gotî ev e me Kurd û şorişa Kurdî di vê rê re kirine di bin axê ve û heta hetayê şîn nabin. Ev e bire qebrê wan. Erdogan bi devê xwe dibêjîtin eger eger Kurd çadirekê li biyabanê Efrîqya veden em dê lê deyn. Eger Kurdek li Brazîlê bi Kurdî baxivît em dê lê deyn. Niha ji bo hemû mirova û mirovayetiyê ji bilî însanê tewê ji dereca heywana piçekê wêvetir bin an hindek bi navê îslamê hatibine xapandin ku Erdogan wesa diyar ken ku Erdogan bisilman e û dîfa'ê ji bisilmanan dike ji bilî van her du new'ê mirova ku ew her du jî li ber çi hisêbanî nin mirovekê dî li dinyayê nîne bawer ji Tirkiya û û gengeşê Tirkiya biket ji ber ku Tirkiya jiyan hemû li Şerqel Awsat Rojhelatê Navî têk daye. Îsraîl ne aram e ji ber Tirkiya, Sûriya, Iraq, Îran, Yunan, heta Viyena û dewletê Qefqaz ew dî bijim dewletê Şîmal bêjim Rojhelatê yê Ewropa heta digihîta Rûsya ev dewletê dewrûberê Tirkiya cîranê Tirkiya hîç dîwan hîç dewletek aram nîne. Dewleta Tirkiya li dîv prosês û dîv îtruha Ya Ehmed Davutoglu diçît ku Umqel Îstratîcîye eve projê dewleta Tirkîye ya taze ye. Di wê rê de dibêjîtin sifir problem, sifir mişkîle, bê arêş, dewleteka bê arêş e. Bes hezkirina Xwedê ne wesa ye. Xwedê tişta naveşêrîtin û li goreyê hezkirina şexsa naçît. Vê gavê pir problemtirîn, pir arêşetirîn dewlet ser rî erdî Tirkîye ye. Tirkiye di nav xwe de hilweşiyaye, hilweriyaye. AKP di nav xwe de hilweriyaye, nabeyna Fethullah Gulen û Erdogan wan têk çûye, nabeyna Ehmed Davutoglu yê dî û yê dî û Bedî Babacan û AKP û MHP û CHP nabeyna wan têk çûye, nabeyna wan û HDP û Kurda bi sedasa têk çûye, nabeyna wan û PKK û Hereketa Azadîxwaza Kurdistanê têk çûye, nabeyna wan û Yunan û dewletên Balkan têk çûye, nabeyna wan û Rûsya sera teyarê, nabeyna wan û Emrîka û Îsraîl û dewletên Erebî hemiya têk çûye. Ev rokiye Tirkiye rûberûyê 600 milyonên Erebî dibîte ve eger sibahî tiştekî dî hat nabeyna wan û Îranê sedased pir nexweş e. Digel Emrîka jî ez bawer im Xwedê hez bike wextekê gelekê nêjîk di peywendiyê wan digihêna sifrê digel Ewropa û dê ew ji destê xwe jê kêşin. Çunku niha Hemî cîhan, taybetî jî Ewropa û Emrîka gihiştine wê qenaetê, eva li Kurdistanê tête kirinê tawaneka mezin e, cînosayîdeka mezin e, miletek ser axa xwe daxwaza mafê xwe yê rewa biket û miletekî bê welat, bê statû, bê dewlet, bê ziman, bê edeb, bê keltûr, bê nasname ser hindê jî re bi têrorîst bête naskirinê û bênekuştine ser hindê ku gunha wan ew e Kurd in. Çima jî PKK û çima jî navê PKK tînin? Çunku îro eger gerîla nebin, ew rast bêjin, eger gerîla li vêrê nebin çi mişkîle namînin. Ji ber ku çi tiştek bi navê Kurd û bi navê Kurdistan û bi navê statûya Başûr namîn, madê li vêrê çi ke? Ew bi xwe niha erk hatina Tirkiya bo Başûr îtîfaq li gel Iraqê ew e. Hereketa Kurdî ya Azadîxwaza Kurdistanê ji nav bibe bi temamî. Eger şiyan Yekêtî û Partî û Goran û Hikmeta Başûr dê bi temamî ji nav be, navê wî tiştek bi navê Hikmeta Başûr namînî, ev ê manteqê dê dagîr kirin, dê teslîmî Tirk, dê teslîmî Iraqê kin. Di wî demî de ev kengî de eger hat û çû şiyan pkk ji çiyayê Kurdistanê xilas ke. Bes heger ne şiyan pkk xilas bikin û gerîla û gerîla her şer kin û ew dikin, taybetî jî Tirkiya şikestineka mezin xwar li Heftanînê û îradeya leşkirê Tirkiya şikest û nûke jî ez bawer dikim di van mehê bê de dê dewleta Tirkiya rewşa wê hem siyasî hem aborî hem dîplomasî hem neteweyî hem nîştîmanî xirabtir bît û lîrê Tirkiya jî di hêta di bin sifrê de û ev elamatê di vê çendê jî diyar in. Doktor tiştekî gelekî ronê hey wekî çavê rojê ye çi ye? Ku Tirkiya gel zorbeya cîhanê dijmin û dijminkariya hey. Û ne dujminê wayê sersext e wekû hebûna kiltûrî, hebûna netewê, hebûna zimanî nimûne ereb. Yanî Tirkiya nabîşte kesekê erebek li kîrê bît ez wî erebî dê bin bir kem. Rûsek li kîrê bît dê bin bir kem. Farisek li kîrê bît dê bin bir kem. Yan xeyrî netewe. Tenê kurdek li kîrê bît ez hebûna wî hindî bişêm ez nahêlim. Heta nemanê ez nahêlim. Çi çêbûye dujmine digel va vê dinyayê xirekê û dosta digel hindek Kurda bi tenê û bi rê bi rê jî dibêjte cîhanê tenê ez dijminê Kurda bi tenê me û dosta jî heman dem de. Baş e cîhan dê çi bêjîte me? Mêjû dê çi bêjîte me? Cîhan dê çawa harîkariya me ket? Heke ev e wekî çavê rojê gazî kete hewar bi hemî dengê xwe, ez dijminê Kurda me di heman dem de Kurd hebît Destê xwe bû dirêj ket û baweşa digel biket û safqatê 40-50 salî digel biket û ji bilî wan kare ew ên ku em nezanin. Di nava hemî milet û welata de û hemî qonaxeka mêjûyê, bi taybetî li Rojhelatê Navîn, ew peywendiyê di gumanawî û ew peywendiyê digel dijmin û dagîrker her hebûyne. Ji xwe hokarekê serekî ji navçûna 37 şorişê di Kurdî ew xeta xiyaneta neteweyî bûye. Mesela herekî ji wan a Xiyaneta li mirovê xwe kirî, bavê xwe kirî, mamê xwe kirî, pismamê xwe kirî, xalê xwe kirî, ev mirovê wanê gelekê nêzîk. Ev xiyaneta Kurda Bab tiştek bû ku hevdijî wî xêr Xiyaneta Kurda ya ji ser leşkerê Mîdya Halpa ewê dî Harpak bû navê wî tiştekî wisa bû baş bîra nahêt. Ji wê rê dest pê dike dema dewleta Mîdî radestî Farisa kirî û çîngê were xiyaneteka rastewxwe ya di nav Kurda de ji xwe kêmasiya herî mezin ya Kurda xiyanet e. Û nezanîn e, cahiliyet e, xwefirotin e, kirêgirtî ye, emalet e û ewî dê ev tiştê tosa temayî ye ev e hemî hene. Ev rûke jî dijmin û dagîrkerê Kurdistanê li ser hemî tişta nakok in belê li ser lêdana Kurda dikok in. Ev e yek. Ya duê, eger çi tiştê îstratejî ji navbeyna wan de nebî li ser lêdana Kurda û ji navbirina Kurda tiştê îstratejî û yê hevbendî hene. Û nakokiyê tu gihne çi astekê herî bilind jî dişên di mavê çend deqîqeyeka de tenazulê bo êk û du bikin beramberê lêdana Kurda. Ji ber vê çendê heçî Kurdekê di sengera Tirkiya de kar biket berey berey hemge ew li dev Xwedê şermizar e. Paşê li dev miletê xwe şermizar e, paşê li dev dîrokê şermizar e. Axir hindek hêzê tên ev rûke li Başûrê Kurdistanê Erdoganî hemî tiştê dibînin. Heta Firyad Resê em bêjîn yê Îslamê ev rûke tê de dîtin, Sultan tê de dîtin. Axir ji babo em bê bêjîn hindek xelet bûn, hizra we, fikra we siyaset e, fikra we tenê tîcaret e, xelet bûn. Axir evê bo Xwedê çi ye yanî? Hewe bo Xwedê ye, ma hîn nabînin çi xedir û Zulma tê te kirin. Ew ê bo Xwedê hindek ji wana dixişî min, ew ê dibêjin em bo Xwedê şolkê hindek ji wana dixişî min, ne çi ji dînî zanin, ne çi ji Xwedê zanin, ne çi ji Quranê zanin û bisilmanê di mizewwer û muzeyef in. Ber xelkî jî berze. Belê, belê, bila xelk ber xwe berze nekin. Erdogan çi peywendiya wî bi Xwedê û Îslamê û dînî û Quranê û bisilmana û bisilmanetiyê ve nîne. Ev e rastiyeke hemî dinya şa. Tenê sêlwanek ev e li bin wê hemî şa. Belê, rûyê wî yeqînaeke, sîhwaneke ji bin vî sîhwanî ve Mileta digî ji ber çi Erdogan hîç peywendî bi Xwedê û Quranê û dînî û Îslamê ve nîne? Ji ber ku êk ji trilyonekê jî Erdogan ne hedîsa, ne Quranê, ne şerîetê Îslamê tetbîq naket û tetbîq nekiriye. Were kengî hedîsekê bûn bîne, ayeteke Quranê bîne, şerîetekê êkî bîne şerîetê Îslamê bila bêjît Quranê ya gotî heqê yanî qetlê filan miletî helal e an qetlê filan zarokî helal e an qetlê filan kesî helal e an qetlê jinekê helal e an ev xedre dirist e tu bikeyî vê xedrê û vê xiyanetê û an jî an jî kengî Xwedê gote zimanê xelkî zimanê vî miletî qedexe ke û çanda wî hunerê wî evî ev kengî Xwedê gote vî welatî dagîr ke yan welatê he dagîr ke madem heker heker eva eva Erdogan ket ew tiştek bîtiyê Xwedayî Mana wê çi edaleta xwedayî dinyayê de nabî. Ne Erdogan û ne ew îslamiyet wî ve girêdayî, ne ew îslamiyên muzewwer û muzeyef û îslama siyasiya sexte ne dikarin ne îslama rast û dirist xirab bikin û ji navaroka wê derbêxin û xelkekî qane bikin, ne jî dişên hîla li Xwedê bikin. Çunku eve hîla li Xwedê kirine, eve hêcet girtine bi navê dînî, bi navê îslamê, bi taybetî hindek melayê di başûrê Kurdistanê bi rastî ketîne di wê xeletî, wê şaşiya geleka mezin de, piştevaniyeka mezin Erdoganî û EPEG, EKP û dagîrkirina wan dikin û ev hêze dîrî îslam in, dîrî Xwedê ne, dîrî yek yek hedîsa yek hedîsa pêxember nîne Erdogan tetbîq ketin di edaletê de. Ne aştî, ne azadî, ne demokrasî, ne wekhevî, ne dadperwerî ew di îslamê de hatiye behskirin. Heta nû ke me nedîte dewlet ne dewleta Osmanî de ne jî sedsala dewleta Tirkiye de ber vê çendê jî pêwîst e çi bisilman xwe nexapînin eslen wekî document heyîn wekî xelk behs kin dinya hemî behs ket Erdogan eslê xwe de kabrayekê curiye û bisilman jî nîne û Gelek ji wan serkirdeyê Tirkiye bisilman jî nîne. Mişkîleyî ne bisilman bin an bisilman nebin bila biçin xwe sehkene Bes merem û me navê îslamê de wedikin û heman dem de ew xwe jî ne mirovekî bisilman e. Belê bes çawa di şerîetekê tetbîq key û tu ne digel wê şerîetê di hebûna te de naxê te de tu ew nînî yanî. Belê noke noke îslam îslam bi xwe diyaneta îslamê bi xwe ya hatî ji ber çi? Selam e, aştî e, dilovanî e, rehm e, viyan e, pêkvejiyan e. Îslam ya serketî ji ber hindê ku rehm û edalet hebû. Ma eger Kîsrayî zulm nekiriba û Îslamê rehm neba, wek ku nazariya Îslamî ewî dî ivro ke ew dewlet bin destê Îslamê ve nedibûn. Nûke Îslam û bisilmana vêt em jêk cuda keyn. Îslam bi xwe ya bê kêmasî ye û em neşên rexnê li Îslamê bikeyn û Îslama bê qusîrî û bê kêmatî ye bes em şên rexnê li bisilmana bikeyn. Bi taybetî em şên rexnê li hikamê di bisilmana bikeyn. Evro ke îhtimala 98 sedê ji hikamê di bisilmana ne bisilman in an jî şerîetê Îslamê û dîv hedîsa û dîv Quranê û dîv şerîetê Îslamê naçin. Eger Kurd Eger Kurd bisilman in 1441 sal e pêwîst e ev alema îslamî milyar û nîvê di bisilmana lê derkevin. Eger cîraniye vê di xudan lê derkevin. Erê kî ji bisilman e? Enfalê û Helebçe û koça milyonî û kuştina sê 4000 Barzaniya û û Soriya û vêrê û van komkujiya û Enfalê û piştî hingê û vêgavê û cihêdî û vana hemiya û kî ji bisilman e li me xudan derketî? Mana wê eger ew dewletê dibêje em erebê yan bisilman yan Îran û her dewleteke ji van re bê û li komkujiyeka bisilmana xudan derkevît ew bisilman nînin. Ya ya ev dî. Ya duê divêt em hikamê bisilmana ji bisilmana di van milet û welata cuda bikin. Em wekû Kurd bi çi rengekî ji renga dijminêt Ereb û Tirk û Faris a nînîn. Nebûyne û em ji nukeyê ve jî nabîn. Çunku me bawerî pindê nîne em dijayetiya qewma û mileta û ummeta bikin. Çunku Ji bilî ku em bisilman bîn an cîranê êk bîn an pêk ve bîn hîç nebît ev e 500 600 sal ev e milete pêk ve jîn û hindek pendiyê civakî û siyasî û aborî dînî û keltorî pêk ve hene. Lê pêwîst e. Ereb û Tirk û Faris jî bizanin em ne Erebîn û ne Tirkîn û ne Farisîn. Kurdîn. Di heman dem de me nasnama xwe ya qewmî wetenî heye. Berî 6000 sala em ser vê axê bûyne. 15,000 sala berî mîladê me şaristaniyet mezin danayne. 8000 sala berî şaristaniya Sûmeriya ya li vêrê dest pê diket ku ew jiya me ye û şaristaniya Fîrewna dest pê diket. 8000 sala berî hîngê şaristaniya me heye û divê ew bizanin ew ê li ser axa me û wan axa me ya dagîrkirî û pêwîst e Amerîka û Ewropa û cihê û Îsraîlî û hemî jî vê rastiyê bizanin ku axa me ya hatî dagîrkirinê em neçûne ser axa çi gel û welata. Em neçûne ser axa Tirkiya û Mexola heta ku evrike wan ev heqd û kerb û kîneş me hebît. Ew ê ji Tirkmenistanê ji Mexolya hatin yê hatîn ser axa me. Çima jî bizzat yanî bi taybet boçî ew dijî me ne? Ji ber ku miletê 600 sal e li Rojhelatê Navîn serê xwe bûne çavandî û 100 sal e dewleta Tirkiya ya dagîrkera faşist sala 23 were çêbûy, 100 sal e tinê miletê berxwedan kirî û nehêlayî ew rehet rawestin û nehêlayî giyanê berxwedanê li vê axa Kurdistanê li vê parçê bimirî miletê Kurd in û miletê Ermin e. Miletê Ermen jî di bin sîbera hebûna Kurdan ve xwe dinaske. Çunku ege Kurd jî gel Kurdan ne, Ermen gel Kurdan neban û pêk ve nejiyaban. Yanî ew tiştê bi serê Kurd hatî 100,000 qat xirabtir bi serê Ermene hate. Eger Ewropa û Amerîka ev dewletê di navê demokratiyetê diaxivin û Rusya peyama min bi Rusya û bi Amerîka û bi Ewropa ne. Eger hindek dîn, hindek wijdan, hindek exlaq, hindek qiyem def wan hene. Eger rast ew li dîv Tewratê û Încîlê diçin, eger rast ew Xwedê nasin, axivina min taybetî bo Papay, bo bi dewletê Ewropî, bo serokê Amerîka û serokê Brîtanya û Fransa û dewletê dî û serokê Îsraîl. Erê, ev hemî tawanet gel vî miletî têne kirinê. 48 qewmiyetê di Kurdistanê de dijîn, her çar parçê di Kurdistanê 48 netewê serbixwe tê de jîn, bi dehan keltûr û ziman û çand û huner û edeb û xelkê cuda cuda tê de dijîn. Erê, eger qirkirin û îbadekir û cînûsayê de vana hemiya rast û rewa bît, pa ka hîn, pa ka exlaqê hewa, ka wijdana hewa, ka însanetî, ka demokratiyet, ka mafê mirov pêwîst e, ev e hemû li ber çav bêne girtinê û ji ber vê rastiyê jî çunku PKK rêkxistineka fikrî, siyasî, tanzîmî, aîdeolojî, eskerî yê rêkxistiye, cemawerê Kurdistanê rêkxistiye û boçî jî sebebê reîsî çi Tirkiya dijî Ocalan û dijî PKK û dijî Îmralî û dijî Qendîl û cihê dî rawestaye, çunku ew ji fikr û felsefa Ocalan ditirsin. Tiştê Kurd hişyar kirîn cîhanê Kurd ser piya hêlan fikr û felsefa Ocalan e. Ne tiştekê diye. Ji ber ku em hemî hizb û hêz û layenî dê siyasî di Kurdistanê, me 110 hizbê di Kurdistaniyê tey nizan vê gavê bûne çend, berî salekî 210 hizb bûn her çar parça. Ev her 110 hizbê di Kurdistanî Tirkiya hisêba cigarekê jî bo hemiya naket. Hisêba cigarekê jî bo wan naket. Boçî ji ber ku beramber Tirkiya tiştek nînin, reqemek nînin. Bes ji bo PKK, çunku PKK tiştekê diye, jiyaneka diye, cîhaneka diye, mirovekê diye, şexsiyeteka dî hatiye avakirinê, ew kesayetiyê Kurdistaniyê xweristiyê xwe ava kiriye, ji ber hindê jî beramberê wê ratwastî. Çunku bi nazariya Tirkiya, dewleta Tirkiya heger hat û çû PKK, fikr û felsefe Ocalan ji nav çû, Kurd bû heta hetayê ji nav çûn, ne li Sûriyê, ne li Tirkiya, ne li Iraq, ne li Îranê tiştek navê Kurd nabît û Kurdistanek jî nabît. Eger jî ji nav neçûn, tiştek navê dewleta Tirkiya nabît. Zor giring. Heval dibêjinê demê min dîmayê ke lê min divêtin ez vê pisyarê jî her bigehînime cenabê te. Doktor heke bi vî şêwê vê gavê bît ku taybet ev e em bêjîn nêzîkî heyvekî ye leşkerkêşî rî bi rî çêbûye. Bingeh û baregeh rî bi rî têne dirustkirin û em bêjîn cihê wa têne dirustkirin û îcar çi curê em bêjîn çeka jî lê têne komkirin. Heker vî destûdarî bît. Tu çi dibînî taybet li parêzgeha Dihokê çêbibîtin mamosta? Yanî berî ku Kurdistanê hemî bête vegirtin, tu çi dibînî taybet gundê derdorê parêzgeha Dihokê û parêzgeha Dihokê bi xweşî? Çunku bandora Tirkiya bara pitir vê gavê dikevîte ser vê parêzgehê. Eger xelkê Dihokê xwe hişyar neke, em taybetî Gulî û Sindî û Berwarî û Doskijorî û Nêrwe û Rêkanî heta digihîte Kêleşînê, deverê wan hemî dihêne dagîrkirinê. Hemiya dê tijî selefî û cîhadî û îslamî evê tund rew ken, dê texyîra demografî li vê herêmê çêken, dê ew ji gund û menteqê xwe û şaristaniya xwe û gundê xwe di bab û pîra mehrûm bin. Dewleta Tirkiye çi zulmê li Sûriyê diket û çi zulmê li Bakurê Kurdistanê diket, çi zulm Osmaniya û kiriye li miletê dî heta nûke. Hezarê wekî Emer Muxtariyê li sêdarê dan û sedanê wekî Şêx Ebdulselam Barzaniyê li sêdarê dan wextê xwe da. Ew qonax careke dê dê dest pê kete ve. Parêzgeha Dihokê dê bîte parçeyek ji cehenemê. Ji ber vê çendê jî pêwîst e xelkê Dihokê pêhngavê bi şeref pavêjin. Û deş axa xwe, xwîna xwe, xwîna şehîdêt xwe berneden. Xelkê Dihukê navenda du sê şoreşêt Kurd ye, bi taybetî şoreşa Îlonê û Gulanê ser milê xelkê Dihukê bi xwîna gencê Dihukê çêbûye û sergirtiye û serkeftinê. Şerê 63ê Çiyayê Metîna li bîra me ye, 61ê heta heftiyê li bîra me ye, 75ê heta 91ê li bîra me ye, salêt 88a ev e landka şoreşêt Kurdistanê ye. Ji ber hindê jî pêwîstiye careka dî devera Behdîna bibîte devera şoreş û serhildanekê dijî hemî dagîrkirinekê. Pêwîst e partiyê siyasiyê di Başûrê Kurdistanê nekevne şaşiyeka dîrokî û xwe bi xwe nekujin. Pêwîst e sengera miletê xwe da bin, sengera welatê xwe da bin û xweş miletê xwe veneken û bi navê bi navê nizanim îrhabê, bi navê nizanim çi, bi navê miarizê û bi her navekî dijî miletê xwe nerawestin. Pêwîst e rê bidene miletê xwe. Glopa kesk bo miletê xwe hilken, dewleta Tirkiya bi aştî bî, bi azadî bî, bi şer bî ji welatê xwe derbêxin. Dayê min hind bû doktor, zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Min vî ev deme gelek dirêj ba rastî, çimku ev axivtinên te gotîn hemî wijdanî ne fikra min, hemî wijdanî ne, hemî yêt kurdayetî ne û kurdperwerî ne. Her hebî û îşela dê me pitir dem gelêk hebin heger Xwedê em hêlayne sax. Silav û rêz. Spas. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz, zor zor spas bo ku hûn bîner û guhdarên me bûn. Heger Xwedê emir da me, xelekên di jî bîner û guhdar bin, dê gido bînîn. Bimînin bi xêr.